لایوانا برمالا قنتال چیاین گنده زاروکek digiriya lokek nan li ser çoke ba ji ber girînê dilxemgîn bi hêsên lorînê kal derbast bûn ji holê bi nêrîn ber bi zarokê xwetewan kal li ber zarokê bi rondikê li gel zarok dilteng dernakeve gotin ji lêvên pepûkê çima bêzar û xemgîn bû ev sebiyê çavêşînê zivirî zarok ber bi kalê goh her tişt xwarin nîne divî cîhanê bav dê ne li mal û derdorê wekî çûne bê zarokê kal got xem neke wê vegerin ew dê banin bernadin jîna malê zarok bersivand ne tenê ew yek her wiha digerim xuşk û birayên çûne deştê bendewarim rojek vegerim malê bi rastiya mafê ji ber mixabin ve negeriya welet wan rojên zozanê ew zozan ku malbat û birayan dîlan digeriyan wekî dilê wê hemizî çi xweş bû berê ku tune bû nehqitiya li me û gelê me ferz kirî dengê sêxîkên kalê wekî bayê xemgîn xwe gihande guhê zarokê û dest pê kir got strana berxêm li du zozan û dîlan ji kurahiya kezebê rondikên zarok herîkîn ji her du çavan li du vegera hezkirê û janek di nav de xweda der bi rûkeniyek dilşewitî gelo çima ferz e elem û jan li gelê me ê bêhêstî maraz li cîhanê kalo simbêl bada û bi tebessûmek got berjewendiye ev çerxa bêxem ji nişkeva çavşînê bersivede kalê ger ku însan wê nemrin ez vê destgî nanê bidim wê çerxê kal heyrî ma diger hêstên xweşava û delbirî sitra dellorî dellorî kurê min lorî bi dengên wekî ya bilûra zarok got ger nemîne zext û zordarî li her du welata ez dikarim her wiha bijîm bê mal û milk û bê pera bila huzûr mav û aştî were her du welat û gelên nav hevdû de ez wê demê bikenim wan çerxên bêxem ên bin pê dikim mafê gelan kal keniya ji dil û maçek da çavşîna dîlgerm derbirî û got wa te fehm kir ne qirêjî û dek û dolabe lê hêsê ar û reh û girêdabûnê ya her wiha Kurd û Gulistan